Li Ermenistanê nûnerên Kurd, Ermenî, Asûrî û gelên din ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyek dan. Wan bang li Neteweyên Yekgirtî û hemû cîhanê kirin ku li hemberî planên xirab yên li dijî gelan bêdeng nemînin. Di daxuyaniyê de hatiye gotin ku lihevkirinên li ser hesabê xelkê Sûriyê nayê qebûlkirin. Wan bi bîr xist ku Kurdan bi berxwedaneke mezin cîhan ji DAIŞ'ê parast, lê niha hinek dewletên mezin li ber berjewendiyên xwe rê didin ku teror careke din zindî bibe. Nûnerên van gelan hişyarî dan ku eger êrişên li ser Kurdan neyêne sekinandin, ev metirsî wê bigihêje Ewropayê û hemû cîhanê. Di dawiyê de daxwaz ji Neteweyên Yekgirtî kirin ku li cem Kurdan bisekinin ji ber ku parastina Kurdan parastina demokrasî û jiyana bi hev re ye. Niha me ew nameyê de diyar kiriye wekî gelê Kurd qirkirineke gelek mezin re der û bêbextiyeke cîhanê tevayî re weke komplokan weke sala 99 ser gelê Kurd hat kirin îro jî tê kirin. Lê vê vê carê em dibêjin hûn werin Pêşiya van fikir û felsefa îslamîstê va ev ê selefî dibêjin çi dibêjin ya wana qirkirina mileta tevayî didin ber çavê xwe. Ewna ne exlaq e ne ew e û em dibêjin wekî ev def wê ber derê we jî lê keve. Tevayî Ewropayê va kişiyane ketine wê derê û Hema yek ewekî bidin Erdogan dema dibêje bira topa xwedê wekeve her cî teqandin pêk tên. Ber çavê her kesek du pêr erebe dajitin. Ew ev defayê ber derê wan jî lêkeve ji ber wê hewce dike ew îro gelê Kurd xweyî derkevin. Gelê Kurd xwe derketin xwe xweyî derketine demokrasiyayê xweyî xweyî derketin. Îro em çi dixin? Cara yekê em bersiv dixwazin. Ji ber ku bersiv ji bo me girîng e û em dizanin ew rewşa Kurda Rojava de rewşekî ne baş e. Jin û zarokên me dîsa ber bi gelqiriyê disekinin. Em bendê ne ku UN hê ew xwe ew bike, dengê xwe bilind bike û mafên me hê bê parastin li wir de. Şerekî giran e. Bi destê DAIŞ'ê gelek me şehîd dane, gelek miletê me yê Kurd yanê nek tenê Kurdê Misilman, Kurdê Êzdî jî tê de şehîd bûn. Qîz û xortê me gelek tê de zarokê me hatine kuştin. Mijara me îro ji bo wir e wekî ku Kurd yekîtiya Kurda ava bû bi hezara sal e dijmin kar û xebat kir Kurda ev du biqetîne. Lê destê dijmin jî yekîtiya Kurda çêbû. Yanê me rast e qelenê giran da ji bona wir gele me şehîd dan lê şikir roja îro re wekî yekîtiya Kurda çêbûye. Em ê ser kevin bila dinya zanibe Kurd yek e. Yanî îro Başûr, Bakur, Rojava yan Rojhilat ferq nake. Kurd û Kurdistan yek e. Ferqî nîne em îro Ermenistan yanê ku Gurcistan yan Rûsya em tev jî wek bira ne yanê ku Êzdî be, Misilman be yanê ku Krîstiyan be. Bi hezara sal em xapandin bi navê dîn de lê îro em gihîştine hevdu bijî yekîtiya Kurda. Min xelkê Rojhelatê Kurdistanim و مەبەستیشمان لەم کۆبوونەوەیە لێرە ئەوەیە کە پشتگیری لە براکانمان و خۆشکەکانمان لە ڕۆژاوای کوردستان کەن کە لە ناو بارۆدۆخێکی سەختدا خەریکن ئەژین و دژمنی سوێنخواردوو سوێنخواردووی کورد وەکو هەمیشە تینووە بە خوێنی برا و خۆشکەکانمان لە هەر شوێنێکی کوردستان بێ تایبەت خەڵکی ڕۆژاوا ئێمە وەکو پشتگیریەکی لێ ئەکەین کە برا و خۆشکەکانمان لە ناو نەچن و داوای یەکگرتن و بە یەکدەنگی و یەکگیری پشتگیری برا خۆشکەکانمان کەن لە ڕۆژاوای کوردستان. وەکو خۆتان ئەزانن ئێمە چەند ساڵە کە کورد خەبات ئەکات و مێژوویەکی پڕ لە شانازی و بەختەوەری هەیە، بەڵام بە دەستی دوژمنەکان خەریکە ئەو مێژووە لە ناو ئەچێ بە دۆستی ئەوانەی کە وەکو ئەمریکا و وڵاتانی ئەوروپی کە ئێمە پشتمان پێیان بەستوو ئەمانزانی کە پشتگیریمان ئەکەن بەر بەس لەبەر مەنفەعەت و قازانجی خۆیان پشتی ئێمەیان چۆڵ کرد و ئێمەیان فرۆشت بە وڵاتانی تر. Îro ro Tirko di mala min de yû erdê min stendî. Ne bes ê Diyarbekir li gundê Pîran kalkê min jerjêkirin û pîrka min jerjêkirin û erdê me stendin. Hatin vira îja ne bes vira jî çûn serê Ke'niyê jî ez serê Ke'niyê min û serê Ke'niyê jî îja hatin Nagornî Qerepax li wira jî mala me stendin. Yanî îro ro Amerîka quwet dide Tirka û dide Daişa. Yanî Amerîka îro ro bixwesta Daiş tune yî. Yanî ez dibêm Amerîka Daiş çêkir da Tirka. Tirka marûf e di tarîxa.